Silavê var baş hevanno dîsa perraniya bültena me wê di derbarê Rojavayê Kurdistanê de be ka kê çi got di derbarê Rojava de di derbarê vê statûya ku Kurdan bi dest xistiye. Muhîm e gelekî giring e îro li çar aliyên Ewropayê meş hebûn, mîtîng hebûn, Kurdan piştgiriya xwe nîşan da. Ne tenê ji bo Rojavayê Kurdistanê jî niha hewayekî çêbî, atmosferekî heye di nava Kurdan de heta netewî veye pir muhîm e Başûrê Kurdistanê ew jî aniha di nava xeteriyê de ye. Sibê du sibe eger ev Daişî, ev Heteşe êrişî heştî şehbî bikin, êrişî Îraqî bikin, şengal di xeteriyê de ye. Milletê me, gelê me ê êzidî di xeteriyê de ne. Rewşa wan jî divê were nîqaşkirin, tedbîr ji niha ve werin girtin. Milletê me êdî xuya ye wê daîma li ser piyan be. Ne tenê li Ewropayê, li Bakurê Kurdistanê jî. Li Bakurê Kurdistanê rewş nexirab bû lê di meseleya deriyê sînoriyê Murşîd Pînarê de yê Kobanî de hinekî me rexne kir helwesta milletê me yê Bakurî. Yani diviya bû hinek ew derî bişkiya. Ew derî bişkiya. Niha di derbarê Kobanî de hin rewşa dawî heye dixwazim ji we re ragînim. Hevalê min ê li wê derê jî çend peyam şandine bi destûra we em wan jî godar bikin. Ana rewş çi ye? Ew alîkariya ku gihîş wê derê çawa belav dibe di nava millet de av, elektrîk gelo vebiye ve nebiye. Rewşa dawiya Kobanê zê ji we re ragînim lê pêşî nûçeyek ket ajansan saziya sor parve kiriye. Dibe hin endamên ser bi hêzên hikûmeta demkî û kesên ji gundên derdorê hatine li gundên Çelebiyê, Xarab, Heşkê malên sivîlan talan dikin. Komên ku ji koçberkirina bi darê zorê valahî ewlehiya li herêmê sûd werdigirin, na millet bi darê zorê hatiye koçberkirin ji wê derê nemaye, niha kelûpelên malê ye, amûrên çandinê ye, ajalin, heywanin, stokên di nava malê de ne, her tiştî talan dikin, buxara dibin. Biryara vekişînê jî heye, berê ku vekişin malê xelkê didizin buxara dibin. Yani ev jî rewşekî dawî ye. Niha pêşî em hevalê me godar bikin rewşa dawiya Kobanê ez van tiştan ji we radînim. Ez zanim hevalê me aniha ji meşê vegeriyane. Hevalno we tiştekî pir pîroz kir li her derê Ewropayê hûn tevlî me û mîtîngan bûn. Li Swîsrê jî hebû. Ez ê nîşanê we bidim çend dîmenê xweş hene ji Swîsrê. Ka deqekî dengê hevalê me ez zana ji Kobanî hatiye. Ew jî çawa ye? Yani nîvê şevê beriya ku ez bikim bernamê ji min re îmkan dît bikeve înternetê û ji min re ev peyam şandiye ka meriv çawa deng veke deqekî niha deqekî ez vî deng canan diçe canan tê divê meriv telefonê bigire ew dengê bilind canan naye. Na denga nanay ez ê vekim hevan na. Ev telefona mirova da canan hûn jî zanin deqekî canan deng kêm tê canan zêde tê îja dengê apaloyê herî dawî em dikarin vê yekê bêjin ji xwe belkî raya giştî jî dişûpêne av li ser herêmê bi temamî hatiye xwedkirin û bi taybet bajarê Kobanê hejmarekê zêde anîşteciyên wê heye ji levra pirsgirêka avê pirsgirêkeke sereke a jiyanê ye. Layê din kehrebe herêmê ji rojên destpêkê de hatiye xwedkirin heta niha pirsgirêkeke a duyem li vê herêmê bi rastî jî rewşeke alûs li vê herêmê çêkiriye. Alî wê sîyem jî em dikarin vê yekî bêjin înternet li ser herêmê bi taybet bajarê Kobanê bi temamî hatiye xwedkirin. Ji lewra ev her sê pirsgirêkên serekeyên jiyanê ne şert û mercên jiyanê li vê herêma Kobanê û bi taybet bajarê Kobanê zehmet kiriye. Li aliyê din jî em dikarin vê yekî bêjin tedît hinekî alîkarî geheşt bajarê Kobanê ev alîkarî çawa li ser gelê Kobanê tê benavkirin birê û rêbazên komînan tê benavkirin
êdî gelê bajarê Kobanê li gel gundewarên wê berê xwe didin komînan her taxek em bêjin li bajarê Kobanê komînekê xwe heye malbat ji bo ku alîkarî bigirin li gor defterê malbatî tomarkirin tê çêkirin alîkariya heyî ji bawayekê yeksan li ser gelê herêmê tê benavkirin. Herî dawî jî em dikarin vê yekê bêjin ji xwe dorpêç li ser herêma Kobanê û bajarê wê berdewam e. Gelê herêmê jî di berxwedana xwe de bi israr e tevî ku em bêjin şert û mercên jiyanê di vê herêmê bi temamî em bêjin zehmet bûne bi taybet di aliyê xwarin vexwarin û êdî kesgahiya herêmê derman abûyîrê girêdayî şîrê zarokan her wiha gelê ku koçber bûyî li ku derê were bicîkirin çawa bicî bibin meseleyê wan yên nan çawa çareser bibe her malbatek li Kobanê em bêjin sê çar malbat di nava xwe de dihewîne bi temamiya rewşekî alozin bi temamiya rewşekî zehmet e bi xwe jî yani rê li ber şert û mercên zehmetên jiyanê vedike. Êdî. Hevan rewş vê gavê bi vî şekliye niha daxuyanî heye em cî bidin daxuyanî ev karta dawî ya ew ê hûn dixwazin bibînin ev xerîta dawî ya Rojavayê Kurdistanê ye em hema wisa çavek lê bigerînin paşê em derbasî meseleyê xwe bibin niha bi qasî ku li ser vê nexşê xuya dike ev der Kobanî ye êrişkarên çeteyên dewleta Tirk û Heteşî û Daîş vekişiyane wisa xuya ye erê yani rewşa dawî ya Kobanê em biçin Hesekê ev dere rewş neguheriye yani rewşa dawî a Tiltemirê û Qamişlo Hesekê mîna xwe ye tiştekî neguheriye em dibînin ku şer û pevçûn xuya nakin temam e anha daxuyaniya dawî ya saziya Sûr heye di derbarê herêmê de ji me re dibêje em hema cî bidin wî paşê em vê rakin paşê daxuyaniya yê pejî heye gelekî girîng e hevan ez li we pêşniyaz dikim hûn bala xwe bidinê pêşî em behsa ew ê bikin ev saziya Sûr çi gotibû divê tevê bûyerên talanê di wan rojên dawiyê de niha li benda pêkanîna peymanê bûn piştî peymanê wextê ku dîtin ku mecbûrin şervanên ew çekdarên çete wextê vekişin biryar hate girtin ku vekişin ana rabûne kelûpelên xelkê mal û milkê xelkê talan dikin bixwe dibin saziya Sûrê ragihand ku şert û mercê mirovî yên malbatên koçber yên li Kobanê dibin dorpêçê de dijîn her ku tiçe girantir dibe hevalê me jî ji xwe ji wê derê ragihand niha gihîştina pêdiviyên bingehîn hem hema bi temamî hatiye birîn xizmetên gihîştî gihîştina hala seknandinê wekî din bi taybetî di nava zarok û kal û pîran de rîska xizaniyê û nexweşiyê baweyekî pir ciddî zêde bîye talankirina mal û milkên sivîlan ne tenê binpêkirina mafê milkiyetê ye di eynî demê de hilweşîna psikolojîk civakî a gelê Kurd e ew jî di nava millet de ev jî heqeten travmeyekê ye yani tiştekî mal û malê te arzî ê te ku tu bi salan berhev dikî û girêdanekî te pê re çêbîye tu nêrî çete tên hemî talan dikin bi xwe re dibin didizin xirab dikin yani ev jî hêviyê dikuje yani hêviya meriya hinekî sis dike çavdêriyê vê saziyê bang li civaka navdewletî bang li saziyên alîkariyê yên mirovî kir ji bo rakirina vê dorpêça li ser Kobaniyê ji bo dabînkirina vegera bi ewleya sivîlan ji bo parastina mal û milkên millet divê bi lezgînî bikevin nava tevgerê bi vî şekliye niha em cî bidin fermandara Kurd ka çi dibêje Viyan Efrîn Viyan Efrîn divê
YPJ nebe nabe. Ew qas vekirî yani. Viyan Efrînê ra gihand ku YPJ wê rêxistinbûna xwe ya resen di nava Qesedê de biparêze eger YPJ nebe Qesedê jî nabe. Yek ji fermandarên yekîneyên parastina jinê YPJ Viyan Efrîn peymana nû ya di navbera hikûmeta Sûriye û Hêzên Sûriye Demokratîk Qesedê de ji Jin TV re nirxand. Viyan Efrînê li ser pirsa ku dibêje çima navê YPJ bi eşkereyî di metna peymanê de nehatiye nivîsandin wisa got dibe YPJ di damezrandina Qesedê de stûneke bingehîn e. Dibe ew nikarin YPJ û Qesedê ji hev cuda bikin. Tekoşîna azadiya jinê wê li her derê bidome. Em ê hem di nava lîwayan de hem jî di dema qadan de resenî xweseriya xwe em ê biparêzin. Li hemû qadan. Hem di nava jiyana sivîl de yani mesele jin ama weke askerî, weke şervan dibe hevûna me weke YPJ wê dibe li hemû qadan hebe. Eger YPJ nebe Qesedê jî nabe. YPJ ruh e, giyan e, cewhera hemû avaniyên xweparastinê yên li herêmê ye. Armanca peymanê rawestandina şer e, yani îcab nake merû pir tiştan ji vê peymanê hêvî bike. Rêvekiriye ji bo tekoşîneke demokratîk, yani nebêjin demokratîk, bêjin sivîl. Tekoşîneke sivîl baştir e, eleqa wî demokrasiyê tune ye. Yani meqsed merûv biriya şer mafê xwe bi dest nexe, biriya danûstandinan. Viyan Efrînê balkişan ser wê yekê ku gelek peymanên berê jî hatine binpêkirin, bi taybetî di pêvajiyên Efrîn, Heleb, Dêr Hefrê de soz nehatine bicîhanîn. Got armanca sereke ya peymana dawî ya siyê çile ew e, planên îmha û înkarê yên li dijî gel pûç bikin, dibe me xwest em şer rawestînin, em ê dibin navê lîwayên Qesedê de xwe birêxistin bikin. Fermandara YPJ li ser mijara vegera xelkê ku bi zorê ji cûwarê xwe hatine derxistin jî rawestiya, destnîşan kir ku veger wê di serî de li herema Cizîrê be, lê arewşa ji bo Efrîn serê kanî û girê spî cuda ye. Efrînê yani Viyan Efrînê di derbarê vê yekê de got ji bo ku milletê me vegere Efrînê û serê kaniyê divê baregehên dewleta Tirkiye ji wê derê derkevin. Li wan deran hîn jî revandin heye, kuştin heye. Pêngava yekem wê vegera li herema Cizîrê be lê ev pêvajo wê hinekî dereng bikeve. Garantûrê sereke hêza milletê me bixwe ye. Viyan Efrînê spasiya rola garantûriyê ya Fransa Amerîkayê jî kiriya di vê peymanê de elbet lê teqez kir ku garantiya sereke ya siberoja berxwedan ya siberojê ya ji bo ku ev peyman pêk were milletê me bixwe ye. Gotinê xwe wisa doman garantiya siberojê bêguman hêza me ya rese milletê me gelê me ye. Çekgirtina dayîkekî, çekgirtina bavekî yan jî ciwanekî reflekseke xweparastinê ye. Meşên aştiyê têne kirin li gel komplo yani milletê me divê komplo dît fehm kir hêza sereke ji ber vê yekê milletê me bixwe ye. Ew îradeya ku li 4 perçeyên Kurdistanê derketiye qadan garantiya siberoja milletê Kurd e. Di vê çarçovê de di derbarê vê peymanê de yan jî di derbarê siberoja Rojavayê Kurdistanê de saziyekê din heye daxife ew jî MESED'e ye. Meclîsa Sûriye Demokratîk. Meclîsa Sûriye Demokratîk jî tiştên girîng dibêje. Ew jî ev e ne? Zemanekî wisa bû. Zemanekî Meclîsa Sûriye Demokratîk bi vî şeklî bû. Em çi bikin?
Yani Arap teda bun, milletin cuda teda bun, meclisek bu, meclisa milletan bu. Li wan nexwest. Ama ez bawer dikim milletê Arab êla dêre zorê Reqayê, Tebqayê ew ê roj were poşman bibin. Roj were ew ê poşman bibin ku wan dostaniya xwe ya bi Kurdan re xirab kiriye û li cem vê mantiqê cih girtine. Yani ez dibêjim ew ê pir poşman bibin. Meclisa Sûriye Demokratîk ragihand ku peymana dawî ya di navbera Qesedê û hikûmeta Demkî ya Sûriyeyê ji bo bi dawîanîna alozyan rê li ber girtina li ber kaoseke mezintir dibe ev peyman gaveke girîng e. Meclisa Sûriye Demokratîk Mesedê îro di derbarê peymana di navbera Qesedê û hikûmeta Sûriyeyê de daxuyaniyekê nivîskî belav kiriye dibêje peyman wekî beşekê ji pêvajoyekê aloz ji nav vê pêvajoyê aloz derkevî ev peymanekê yani wekî peymanekê çawa demborî ye yani ez wisa dibêjim beşekê ji pêvajoyekê aloz e ev peyman gaveke ji bo bi dawîanîna zêdebûna şer e rê li bergirtina li ber kaosekî mezintir e amadekirina zemînê ye ji bo qonaxeke nû ya siyasî tespîtên girîng in yani ev peyman ne her tiştê hevan vê divê merov heqeten yani ne anayasaya destûra bingehîne yani ji bo ku şer zêde mezin nebe ji bo wê çêbiye kaoseke mezintir ew komkujiya ku dewleta Tirkî plan kiribû li Rojava pêk bîne pêşîrviyekê digire û her wiha zemînekî amade dike ji bo qonaxeke nû ya siyasî ez vê yekî jî ji we re bibêjim madê me behs kiriye ez pêşî mesedê bixwînim ez ê ji we re hin tiştên nû bibêjim agahî ku yani li cem min hene ez ê ji we re parve bikim piş perdeya vê peymanê çawa çêbû ev qonax çareseriya bingehîn ya sedemên şer ferz dike ne tenê rêvebirina encamên wê mesedê teqez kir ku pîvana sereke ya her jora lehevkirinên siyasî û ewlehiyê parastina sivîlan garantîkirina mafên sivîl û siyasî vegera ewle ya koçberan parastina aştiya navxwayî ye mesede diyar kir ku ew piştgiriyê didin diyalog û çareseriya aştiyan e armanca wana sereke are li ber girtina li ber vegera bidarê zorê ye di wê daxuyanî de tê diyarkirin ku ew bikaranîna tundiyê rûbirûbûna leşkerî red dikin tiştî ku li peravên Sûriyê çêbû lasxiya Tertus li dijî Elewiyan tiştî ku li Swêdayê çêbû li dijî Durzyan û pişra jî li Bakur Rojhilatê Sûriyê qewmîn ango zêdebûna şer û li pey wê peymanên dîrokî nîşaneya revîna ji berpirsyariya sereke ya serxistina qonaxa veguhêz e Meclisa Sûriye Demokratîk destnîşan kir ku di vê qonaxê de pêdivî bi ji nû ve avakirina baweriyê heye di nava pêkhatiyan de pêwîst e em rê li ber fitneyê bigirin şîrîgatiya Ereb û Kurdan dibe em xurt bikin divê hêzên sivîl û siyasî rola xwe wekî garantorê rasteqîn ê yekêtiya welêt bilîzin mesede dibêje mühîm e gelekî girîng e tekiliyên niştimanî û navnetewî werin xurtkirin niştimanî yani tekiliyên nava Kurd û Kurd werin xurtkirin gelo ji bo wê dibêje yan ji tekiliyên niştimanî yani tekiliyên Kurdan ê bi Sûriye re behsa wî dike ez bawer dikim yani tekiliyên Kurd û Kurd biya belkî bigota tekiliyên netewî ê navxwayî ê Kurda lê vê derê bê tekiliyên niştimanî û navnetewî êdî niştimanî di mesela Sûriye yani dibe ev mühîm e werin xurtkirin tekoşîna li dijî terorê parastina maf û azadiyan were zêdekirin mesede wekî din dibêje ew ê xebatê xwe bidomînin li gorî bernameya xwe ya siyasî û ya niştimanî tiştên ku îro li Sûriyê dixewimin ne dawiya rê ye belkî kêliya veguhertinê ye ku ferz dike hemû hêzên demokratîk rolê xwe ji nû ve organîze bikin berevaniyê li daxwazên azadî rûmet edalet û demokrasiyê yên li Sûriyê bikin hevan da niha Mazlûm Abdî İlham Ehmed û heyeta pêra li Şamê bûn xwestin pêşî şer bisekine hêzên çete ên di kontrola dewleta Tirkiye de vekişin ê Sûriyê vekişin Amerîka heye Fransa heye weke navbengkar Fransa rasterast belkî li wê derê hinek eskerên wan hebin lê weke dewlet başê
Emmanuel Macron ket dewrê. Tişta ku vê derê muhîm e, milletê me li çar aliyên Kurdistanê li Ewropayê wextê ku serî rakir, wextê ku xwe nîşan da, îradeya xwe, hêz û quweta xwe nîşan da, İsraîl jî ket dewrê. İsraîl, ji we re bêjim, peymana ku li Parîsê hate morkirin İsraîl û Şam, li wê derê tenê İsraîlê re tiştekî hate gotin, tu nê Bakurê Sûriyê. Li wê derê plan û projeyê me hene, divê tu nê wê derê. Bi wî şiklî Başûrê Sûriyê bi temamî xistin kontrola İsraîlê. Bi şertê ku nê Bakur. Ew li aliyekî. Yani her tişt di civîna li Parîsê de çê nebû. Her tişt di civîna li Amerîkayê de çî bû. Wextê ku Colanî çû, wextê ku Donald Trump wê derê parfüm berda ser wî, destê xwe li pişta wî da, got Colanî mirovekî birêz e. Ahmed El-Şara serokê nû yê Sûriyeyê, baweriya me pê heye. Li wê derê Donald Trump Amerîkayê ku serkêşiya koalîsyonê dike, tiştekî pêşniyazî wî kirin. Tu amadeyî em bi te re rêve biçin. Tu amadeyî bikevî xizmeta me. Yani wekî hevalbendê me ê rojhilata navîn, tu amadeyî bi me re rêve biçî. Divê ji bo ewlekariya İsraîlê gelekî giring e, tişta ku Amerîka dixwaze ewlekariya İsraîlê ye. Colanî li wê derê her tiştî qebûl kir, her tiştî êrî kir. Bala we lê be piştî ku ji Amerîkayê vegeriya, helbesta xwe ye di derbarê Kurdan de guherand. Êdî telefonê Mazlûm Ebdî rane kir, êdî bersiv neda rêveberiya xwe ser, rayedarên rêveberiya xwe ser çend cara beyan kirin vê derê de min ji we re ragihand. Divê em telefonê Şamî dikin, bersiv nade telefonê me. Tabî bersiv nade. Ji ber ku wan li wê derê qebûl kir ku di tekoşîna li hember Daişê de êdî ew hevalbend bin. Çi kir Amerîkayê, êdî rola hevkariyê ya bi Kurdan re girt, teslîmê Colanî kir. Wê derê. İja vê yekê hêz û quwet da dewleta Tirkiye. Tirkiye şa bû. Hakan Fidan jî li wê derê bû. Şa bû ew. Ji xwe dewleta Tirkiye bi salan cehd kir, mücadele kir ji bo ku ew bibe hevalbend di tekoşîna li hember Daişê de. Ji bo ku vê wezîfê û vê mîsyonê ji Kurdan bigirin, teslîmê wan bikin. Lê Amerîkayê neda Tirka. Aniha dane Şamê. Li wê derê Kurdan hevalbendiya xwe wenda kir. Hevalbendiya wan xuya ye demborî bû. Di vê derê de wendabûnekî heye. Paşê dest pê kirin êl û eşîrên Ereb kirîn. Erebistana Suudî di serî da. Erebistana Suudî ket dewrê, ji xwe ew tev eqrebayê hevin, xizmê hevin. Ew êl û eşîrên li Rojavayê Kurdistanê, ev ê dêre zorê Raqqa tebqa li rêveberiya xwe ser, ew hem jaliyê eqrebatiyê ve nêzê Erebistana Suudî ne û hem jî jaliyê perava. Yani ew hatin xwedîkirin, hatin kirîn. Çi kirin? Êl û eşîran, ez behsa millet nakim, millet feqîr e, millet her halî feqîr e. Cahîl e jî, hatin kirîn jî, çi bû? Hêdî li wê derê gora Kurdan hat kolan. Komplowekî mezin çê bû? Dewleta Tirkiye ji binî ve nexwest kesî pê bihesîne, dewleta Tirkiye hay jî hebû. Dewleta Tirkiye jî zemîn amade kir. De plan ew bû ku dewleta Tirkiye, plana dewleta Tirkiye ew bû, di navbera milletê Kurd û Ereb da dijminahiyekî pir kûr ya mezin ava bike, ku milletê Kurd meşgûl bike bi vî şerê navxweyî ra, ê bi milletê Ereb ra. û ew jî lêxin temamê Rojavayê serûbin bikin, komkujiyekî mezin çê bibe, û ew jî ji xwe re wisa temaşe bike, bibêje îşê me bîşa neketiye, ez ne ezim. Îja bi şiklekî bi vekişîna Dêrhefrê, Reqayê, Tebqayê qesedê pêşî li vê komkujiyê girt. Lê ew zarokên Ereban ê li wê derê dîsa jî êrişê şervanê me kirin, êrişê milletê me kirin. Ê xwestin birevin di komkujiyê re derbas kirin. Van tiştana divê merû not bike. Milletê me Reqa, Tebqa ne pîr û pak in, ev ê Ereb. Çeteyên dewleta Tirkiye pêşengî kirin rast e ji wan re. Vê komkujiya wan li Helebê dest pê kir. Velhasil tiştek ku dixwazim bibêjim, plan û projeya dewletê ew bû ku temamê Rojavayê Kurdistanê
di komkujî ra derbas bike, qirkirinekî temamî pêk bîne û xwe jî jê pak bike. Yani ne ezim û bi destê ereba xwest vê yekê bike. Çi bû di dawiya dawiyê de ez werim ser meselaya esasî peymana hîjdê çile li Hewlêrê wextê ku hat çêkirin jî tê de tiştekî tune bû. Yani tam çöplük bû yani. Wekû vala bû. Tamamen teslimiyet bû. Wextê ku Mazlûm Ebdî çû Şamê jî tê bîra we li Şamê çima Mazlûm Ebdî derî lê xist û hat Rojavayê Kurdistanê got ez bi milletê xwe re dixwazim şer bikim, li cem milletê xwe şer bikim, mirin hatiye jî sersera serçava ez razî me bi mirinekî bi rûmet şûna îmzêkirina vê teslimiyetê de. Yani xwestin Rojavayê Kurdistanê teslim bigirin. Mazlûm Ebdî wextê red kir, General Mazlûm Ebdî mala wî ava, wextê red kir hat û milletê Kurd jî ket nava hereketê, mesele esas Mazlûm Ebdî derî lê xist hat. Ew mühim bû. Wextê hat û hêhûn jî rabûn ser piya, milletê me jî rabû ser piya, rohekî netewî ecayîb çêbû Başûrê Kurdistanê. Başûrê Kurdistanê ji we re bêjim ji Bakurê Kurdistanê zêdetir performans nîşan da. Silêmaniye komple rabû ser piya. Pêşmerge rabûn, qismekî wan xwestin werin Rojava. Ew çi bû? Sinerjiyekî çêkir nava xwe de. Hêz û quwetekî yekirtî çêbû, vê yekê dewleta Tirkiye tirsand. Dünya hejiya. Donald Trump ket nava hereketê telefonê Tayyip Erdogan kir. Got em bi van Kurdan ra tiştekî mor dikin. Donald Trump bi xwe ne tiştekî ye. Donald Trump anha bendê wî di destê hin derdoran de ye. Ew derdor bi rêya dîplomatîk hatin îqna kirin. Hem İsrail û hem jî ew dewletên ku piştgirî didin İsrailê Donald Trump îqna kirin. Donald Trump jî telefonê Tayyip Erdogan kir. Hedê wî nîşan da dostên me yên li Amerîkayê hene hevanna. Em Amerîkayê bi temamî nikarin ji çav derbixin. Wextê ku Tayyip Erdogan mecbûr maserê xwe bixe berxwe, Hakan Fidan jî ew jî anha ev peyman hat morkirin. Ev peyman tiştekî süper ku merû pê serbilind bibe nine elbet. Yani pir destkeftiyên me ji dest çûn. Lê cewhera Rojavayê Kurdistanê di destê me de maye. Yani mîna çawa? Mîna şewatekî derbikeve, hûn ji wê şewatê ji wê komplê we çi girt û we çi bi dest xist û hûn revîn, yani we hûn filitîn ji şewatê we çi qezenç kir ji şewatê ew e. Anha şer sekinî, komkujî sekinî, plan û projeyên dewleta Tirkiyeyê tunekirina Kurdan sekinî, bana hemî qezencê me ne. Me xwe neda kuştin. Komkujiyekî pir ecayîb çê nebû. Anha eger bi vî şeklî bimeşe, eger rêz nîşanê vê peymanê bidin, garantûr heye, Fransa, Amerîka, serkeftinekî ye. Serkeftinekî çawa ye? Rêya tekoşîna sivîl ve bû. Bê şer merû dikare mafê xwe bi dest bixe. Êdî destê milletê me de ye. Perwerdeyî ji sinifa seretayî bigire îlkoxul, heta dawiya zanîngehê ev maf neketiye destûra bingehîn. Dibe bikeve destûra bigehîn. Mesela Qesedê dewleta Tirkiye sedî sed xeta wana sor bû. Qesedê dibe belav be. Takekesî dibe tevlî artêşa Sûriye bibin yan jî xwe belav kin. Çi bû di dawiya dawiyê de? Anha weke tugayekî mane, tümene ne? Tümenekî bi sê tugayên cuda û YPG jî dikevin nevan. Yani hin xetên sor ê Kurdan hatin qezenç kirin. Ez dibêjim hevanno. Serkeftinekî pir süper nine, lê têkçûn jî nine. Ev qezencekî ye. Divê merûv li ser vê qezencê bikaribe tiştên nû bi dest bixe. Niha di çapemeniyê de li ser navê Sûriye hin tiştên gotin. Dibe em ê li her derê axa xwe serwer bin. Tabî ki ew ê bibêjin. Ew ê bibêjin. Em ê jî wisa bibêjin. Mesele veya tekoşînekî devkî ye. Dişûna şer û pevçûnan de merû devkî şer bike nexirab e. Dewleta Tirkiye jî mesela dibêje Doğu ve Güneydoğu Anadolu ê me ye û falan bêvan. Em çi dibêjin? Em dibêjin Bakurê Kurdistanê ye. û em hewl didin şaredariya xwe çê bikin û xweseriya xwe çê bikin. Yani tekoşîn didome. Tiştekî heye sibê du sibe. Ew şama anha xwedî van çeteyan bi rêveberiya van çeteyan sibê du sibe gelo ew ê karibin siyasetmedarê me bixin bin çavaniya jî bavêjin zîndanê.
Dibêjim na. Çünkü êdî xweseriya me heye, axa me heye, êdî tekoşîna sivîl, tekoşîna siyasî êdî meşru ye li Sûriyê. Vana qezencin. Merû dikare siyaseten êdî tê bikoşe kesekî me re naxe hepsê. Tiştekî ne qedexe ye. Ez dibêjim van aliye de mühîm e hevan da. Niha Rêzdar Mesûd Barzanî jî tiştê mühîm dibêje. Yani mesela ew jî dibêje. Dibe mafê gelê Kurd di destûra bingehîniya Sûriyê de were bicihîkirin. Tiştek ku vê derê ez dixwazim jara bêjim Tayyip Erdoğan mecbûr ma qebûl bike ku ev peyman li gor menfaatê Kurdan be. Mecbûr man yani. Hem İsrail hem Amerika deqa da wî de ketin navberê berêya bi xêra wan dostên me Lindsey Graham û kesên din. Yasaya parasına Kurdan derbas be veya serkeftinekî hê mezintir e elbet. Yani dostê me hene Tayyip Erdoğan û dewleta Tirkiye anha sukut bûne he. Ji wara bêjim. Bifikirin ew dewleta Tirkiye wendakirina Kurdan ji xwe re weke qezenç dibîne. Mesela dibe Türkiye qezenç kir. Türkiye çi qezenç kir? Tu tiştekî qezenç nekiriye. Têkçûna Kurdan qezencê Tirkan e. Serkeftina Kurdan wendayiyên Tirkan e. Ew wisa dibîne. Ji ber vê yekê qedera me û Tirkan nikare bibe yek. Serkeftina me têkçûna wan e. Serkeftina wan jî dibe têkçûna me. Ancak bi têkçûna me re ew dikarin huzur bibînin. Mesela herin televizyona Tirkan temaşe bikin devê hemiyan dikene kêfxweşin. Ji wê komkujiya ku li Rojavayê Kurdistanê pêk hatiye ecayîb zewq digirin, haz digirin. Hakikaten va sadîkin vana. Acayip insanın, mexluqatın. Zewq digirin ji tişta ku hatiye serê Kurda. Bi mexluqatên wisa re merû çi wa dikare hevbeş bijî? Ya derdê min e ku ez wana kedî bikim tune ye. Yani ancak merû xwedî li xwe derbikeve. Milletê me hevan yani hûn rica min ji we ew e divê Newroza pêşiya me de Newrozê li gorî rêxistinan amade nekin. Saziyên siyasî, tevgerên siyasî Newrozên xwe amade nekin. Newroz cejneke netewî ye, bila tenê alên Kurdistanê tê de hebin, sembolên rêxistinan bila tê de tune bin, tenê netew, xeta netewî hebe. Xeta netewî bilind bikin. Ya ku me dikare bibe azadiye, ya ku dikare pêşî li êrişên ser Kurdan bigire xeta netewî ye. Serhildana we ye. Ez divê qenaetê de me. û dostê xwe jî dibe em xwedî li dostê xwe yê Amerîkî û İsraîlî ê Ewropî derkevin. Ew jî dikarin di qada navnetewî de piştgirî bidin me. Niha tişta ku Mesûd Barzanî dibêje pêwîst e mafê milletê Kurd di destûra bingehîn de were bicihkirin, ya din jî dibêje gelê Kurd milletek e û qedera me yek e. Ka ez nivîsa wî mesaja ku îro ji meşa bonê ra şandiye ez dixwazim ji we re pêşkeş bikim. Peyama Serok Mesûd Barzanî li mîtînga bajarê Bonê ya Almanyê hate xwendin. Kurdên li Ewropayê îro li gelek deveran hatin cemhev. Yek ji wan deveran jî Bon bû, li Kölnê jî. Mesela meşa li Kölnê çima heye, meşa li Bonê çima heye. Çima her du nebûn hev. Ya Bon û Köln bi heva ye, nêzê heve. İnsanê me dikarin bi hev ra meşekî hevbeş li dar bixin. Çima çê nekirin ez fehm nakim. Barzanî di peyama xwe de spasiya Kurdistaniyên diasporayê dike û diyar dike ku helbesta wan an niştimanî ji bo piştgiriya Rojavayê Kurdistanê ciyê şanaziyê ye. Barzanî di peyama xwe de teqezî li ser yeketiya gelê Kurd kir. Got axa Kurdistanê bi neheqî hatiye dabeşkirin. Gelê Kurdistanê tu carî îradeya xwe ji dest bernedaye. Gelê Kurd milletek e. Qedera me yek e. Pirsgirêka gelê Kurdistanê bi tu netewan re tune ye. Barzanî balkişan ser rewşa dawî ya Sûriye û Rojavayê Kurdistanê jî û peyamên girîng dan hikûmeta Şamê û Qesedê. Mesela Barzanî dibe pirsgirêka me yani tu derdekî me problemekî me bi milletê din ra bi netewên din ra tune ye. Tenê bi îdeolojiyan re heye, bi rejîman ra pirsgirêkê me hene. Niha paş ew ê behs bike. Niha dibêje ez bangê hikûmeta Sûriye û Qesedê dikim ku pabendê agirbestê bin, pişta xwe bidin diyalogê. Pêwîst e mafê gelê Kurd di destûra Sûriyê de were bicih kirin.
Di dewama peyama xwe de bang li Kurdan û civaka navdewletî dike dibêje divê her Kurdekî piştgiriya Kurdên Rojavayê Kurdistanê bike. Divê civaka navdewletî berpirsyariya xwe bicîhî bîne. Mirovahî bibe parêzerê Kurdistanê. Ya em didomînin. Rêzdar Mesûd Barzanî di peyama xwe de şiyarî da Kurdên dîasporayê û xwest ku çalakî di çarçoveya yasayan da çêbibin. Mesela, divê çalakî baweyekî aştiyane bin, li gorî qanûnên wan welatan bin ku hûn li wê derê dijîn. Divê Kurd xwe ji her cûre pevçûn û fitneyê dûr bixin. Ji provokasyona xwe dûr bigirin. Pirsgirêka gelê Kurdistanê bi rejîm û siyasetên wan re heye. Nebin netewên wan re. Ê li Tirkiye jî, ê li welatên Ereb jî. Bi milletan re neyên rûbirû. Nekevin nava şer. Qirêjiye, pîsiye. Tekuşîna xwe li hember rejîman, li hember polîtîkaya wî dewletê bimeşînin, dibêje. Divê rê neydayîn ku kîn û dijminatî di navbera Kurd û netewên din de derbikeve. Rêzdar Barzanî di dawiya peyama xwe de teqez kir ku divê hemû Kurd xwe bispêrin hev. Xwe bispêrin hêza xwe. Rewabûna xwe xurt bikin, bihêz bikin. Rewabûna xwe xurt bikin gotinek mühîm e hevanno. Meşrûyet yani meşrûbûna xwe. Wextê ku hûn di meş û mîtînga de êrişê xelkê bikin, vir da wê da û derî pajê xelkê bişkînin, camê xelkê bişkînin, hûn rewabûna mîtîngên xwe wenda dikin. Divê em bikarbin xwe weke netew nîşan bidin di dünyayê de. Hêviyeke geş bi siberoja Kurdistanê hebe dibe. Wekî din gotina xwe peyama xwe hûn çewab dawî kir, bijî Kurd, bijî Kurdistan. Veya bijî xeta netewî be jî, yani veya ez lê zêdekim, divê merûv sloganê xwe daîma wisa be. Bijî Kurd û Kurdistan, bijî xeta netewî, yekîtiya netewî, wana tiştê mihîm e. Milletê me performansek baş nîşan da hevan me. Dostên me yên Ewropî jî hene. Merûv nikare her kesî weke dijber jî bibîne. Binêrin ez çi nîşanê we didim. Deqekî. Ez hatime amede wek nûcevanekê kê dixwaze vê pêvajokê anha Kurdistanê de çê dibe bişopine em bibînin ku şereke giran anha li dijî Rojavayê Kurdistan tê meşandin lê em jî bibînin ku bexwedana gelê Kurd hemû çar paçin Kurdistanê jî xwe te Bakurê Kurdistan jî me wan dîmen dît ciwanin ku zinor hilweşan û tevlî vê bexwedan bûn û ez pir bendoş bûm jî wan wene min xwest hinekî servê pêvajo fer dibim û hinekî bi wan ciwanan bexwedan jî baxivim. Almanya tiştekî gelekî balkêş heye wê wextê ku şerê li dijî Rojava dest pê kir tiştekî yani ne peyv hatiye gotin aliyê dewlet, aliyê siyasetmedar, aliyê nûçivan hemû matmayê. Çima ji ber ku divê em dikarin pir zelal dibînin ku dewleta Alman jî berjivindiya xwe di nav vê pêvajo de dibîne ew dixwaze ku Sûriye taw dewlet yek dibe li bindest û bindest dibe yani Almanya dewletin yekbûna Amerîka hemû wan hêzan dixwazin rojhilata navîn resurs bigerin, berjwendiya xwe bigerin, nakokiya li dijî wê metmaybûna dewlete em dibînin. Ez pir dixwazim dostên me ê Tirk ê di nava me de jî Kurdî fêr bibin ama yani
İmkan. خودانا جگل براستی پر خوته آنها مشن بجارن جوجا چه دبن کو براستی تبلیبونا وان پر خوته ام بیجن 10,000 کس رابون سپریان کرد جه هموس چارت پاچن کردستان آنها لکولانن آلمانیای و ام وک اری ناوی eve Sophie Schneider. دبینن باشه. تمامه. ام دخوازن همی دوستین ما کردی فیر ببن. وکه حرمت. ام دخوازن کردی مجی کردی فیر ببن. جبو خاطر نتوبونه. ام دخوازن. و جورو پیوژی د چارچوبه هست نتوی ده لازمه ام کردیا خو به پیش بخن. شهید احمد عمر مراسماوی هبویرو دقیقی از ویجی نشان بدم. جوانی بەهشتا وابە جوانی بەهشت ساریەکە ئینشەڵڵا لەگە شەهادەکان لەگە شەهیدەکان لەگە حەسەن و حوسێن لەگە پێغەمبەر صلی الله علیه وسلم ئینشەڵڵا قبرەکەی پڕی لە نورە بیا هیچ خەفەت مەخە کوڕەکەت بوو بە ڕەمزی شەهادەت لەخوا بزیاد تەنای چەند ساڵە کوردە کوژێ کوڕەکەی تۆ بوو بە ڕەمزی شەهادەت الحەمدلله قوربانت سێ شانازیە بوون بەڕاستی کشمای سەربەرز بابێ کردووە سەربەرز بی بەخوارەوەم لە ماڵەوە گەورە نەمڕشاندووە تۆ مەگریە ئێمە ئەگەنجاتی تۆ جەرگی ئێمەشە ئەحمەد بەسە و کوڕم گەورە بوو بەسەمە هەمووی ئەحمەدە بووە ئەحمەد بە چاوەکانی دیار بوو لە شەهادەتەوە لەخوا قوربان بزیاد ئەو چاوانەی سەلامت بیا دەستت ماسە شانازیە بۆ من سەربەرز بووە بەرامبەر عالم هەست نەبەس بۆ تۆ بۆ هەموو لەخوا من بزیاد ئەزانم خۆی ev dayika wiye. Ev ku me lê godar kir. Em jî ji malbatê re sersaxî û sebrê dixwazin. Ev jî waliyê Kerkûkê ye Rêbuwar Taha tevlî merasimê bûye. Tevlî merasima Şehîd Ehmed. Ew ya Musa hinekî godar kin. Pir hindik. Ev jî waliyê Kerkûkê bû. Tiştê ku mij bo amadekirine hevalna ev jî hevalê wî ye hevalê şehîdê me binêrin çi xortên bede û çi xortên çeleng binêrin hevalna ji kerema xwe re godar kin ji kerema xwe re godar kin. شەهیدبوونی شەهید ئەحمەدی من زۆر دڵخۆشین پێی زۆر سەربەرزین پێی ئەمە یەکەم شەهید و دوا شەهیدمان نییە ئینشاءڵڵا نەک ئەو هەموو خانەوادەکەمان ئامادەیە لە پێناوی کورد و کوردستان شەهید بێ بەڵێ باشە ئێوە شەهید ئەحمەد تەرمەکەیتان ئەمڕۆ هێنایەوە لێرە بە خاکتا سپار ژمارەیەکی زۆر لە هاونیشتیمانیان کە لێرە بوون و با بڵێن لێرە بە خاک سپێردرا ئەمە هیچ پەیامێکی بۆ ئێوە تێدا بوو بەڵێ ئەی چۆن ئێمە گەورە بین پێی سەربەرزە بین پێی لۆ پێ فرمێسک لە چاومان ناتۆتە خوارەوە دوو ڕۆژە ئێمە لە ڕێگاوین لە سنووری ڕۆژاوەوە هەتاکو کەرکک دڵۆ پێ فرمێسک لە چاومان ناتۆتە خوارەوە بگرە زۆر دڵخۆشین وا نازانی تازەیە نازانی تازەیە نازانین بۆ قەبرستان ناتوینە وازانی شایە دڵخۆشین کە هەموو گەلی کورد لەگەڵمانە ئەحمەد بۆ منی نەکرد
بۆ تۆی کرد بۆ ئەوی کرد بۆ ئەوی کرد ئەحمەد شتێکی کرد کە دوو کۆ دوو ببێ بە یەک ئێمەش چاوەڕێی ئەوەین پشت بەخوای گەورە وەکی din hevanno ji xwe vê nîvrê min ji were manî bîra we vê nîvrê tiştek nû wê çê bibe li Sûriyê ew jî hebûna milletê me yê durzû milletê me dibêjim wisa ye. Ev jî hevanno li navenda bajarê Swêdayê li başûrê Sûriyê ji aliyê komên ser bi lîderê dînî ê Durziyan Şêx Hikmet Hecerî ve xwepêşandanekî mezin a girseyî hate li darxistin li gorî dîmenên ku li ser medya civakî hatine parvekirin bi hezaran alîgirên Şêx Hikmet Hecerî li qada Rûmetê ya li Swêdayê tevlî xwepêşandanê bûn duruşme balkêş bû hebûn yan nebûn. Kesên ku tevlî xwepêşandanê bûn daxwaza mafê çarenûsa xwe kirin yani karibin qedera xwe bi xwe tayin bikin. Kesên tevlî bûn xwepêşanderan alaya İsraîlê wêneyên Netanyahu jî hildan. Aniha hûn dibînin ser ekranê. Rewşekî bi vî şeklê ye. Ez aniha li peyamê we dinêrim hevanno gelek spas dikim ji bo hebûna we hûn her hebin. Hevalê me dibin abone piştgirî didin me veya ji bo me serbilindî ye hebûna we. Ez xatir ji we dixwazim saetên pêş me de rewşekî awarte hebe em ê weşanê taybet çê bikin tune be em ê hev bibîne sibê. Dem baş silav reis.